ئەمڕۆ بەڕێوبەرایەتی پەروەردەی ناوەندی هەولێر چالاکی قوتابخانەکان هەڵساوە بە ئەنجامدانی پیشانگایەکی کاری دەستی و وێنەکێشانی بۆ سەرجەم باخچەکانی ساوایانی سنووری پەروەردەکەمان کە 50 باخچەیە. هەر لە شاری شیرینم لە دوور لێی تاوەژینم تۆم ناوە دەخوێنمەوە وە کوردان دەشێمەوە هەر لە شاری کوردانم نانای ئازا مردانم ئاوت کەشنی کەوسەرە پەڕنار و گەوهەرە پەڕنار و گەوهەرە. Pêşangeh tê de kirinê her sal li qutabxana û hemî ciha. Ev jî karê qutabî me destî ne û ev jî landikeke hatiye çêkirin bi destî. Rêveberiya Pirada Zaxo pişka çalakî qutabxana pêşanga xwe ya salane bo qunaxa bineret ji êkê heta nehê vekir. We di vê pêşangehê jî de komeka berhemê ciwan ê di qutabiyê me ev ê dirust kirîn ser kaxezên sada spî bo me berhev kirîne. Ev e dumahîk pêşangeha me ya şêwekarî ye ser astê hemî qutabxana. Abdusselam vere nivekê Abdusselam vere nivekê. Merem ji vê çalakiyê ev e bûye ku di vê roja saxlemiya cîhanî de em jî bişên wekî Welatên dewrûbera tîşkekê bêxîne li ser werzişê û hem saxlemî ye hem jî barê werzişê li welatê xwe pêştir bê. Teqrîben ji 20 çalakvana beşdarî tê de kir û serkeftiyan ev çalakî hate encamdan spas bi xwedî çar îşe jî peyda nebûn. Rastî jî ev rike ez gelekî keyfxweş im ku ez bûme serkeftî yekê û ez destxweşiya hemî hevalên xwe dikim ku beşdar bûn vê berîkanê de. Û ez destxweşiya rojnerê xwe jî dikim ku ez jî bo min e ku gel min horî kare bû van vê werzişê. Çû, çira te bi mirî. Fikra esasî tê de ino nasekin heyat li cem kesekî nasekin yanî çawa bêjlayê min û hevjîna xwe mirin yanî piştre îcaknê ew dibêjin hefadê min îcaknê ser sînor mirin û zarê wa çêbûn yanî heciyan nasekin. Xisûsê ku hatin hilbijartin ji milê komîta muşahedê de jî ew jî astek xwe yê şano hebûn yanî dikarîbû meselen bi astek akademîk kar bikirana yanî him di aliyê lîstikvantiyê de him di aliyê derhunertiyê de him di aliyê nas de rolekî baş di nav civakê de lîst.